Êrîş bire ser herêma Şingalê û kampa penaberan ya Mexmûrê û çiyayên Kurdistanê li Zap û li Qendîl û li çiyayên Kurdistanê. Bêguman ev êrîşekî faşist e. Îro roj gelê me taybet li Tirbespiyê şermezar dike û qebûl nake. Ev êrîş ne ku dewleta Tirkiyê bi hêz e û armancê xwe pêk tîne. Ji ber ku dewleta Tirkiyê ya faşist û dagirker têk diçe, siyasetê wê hundir û derve têk diçin, aboriya wê nake roj bi roj têk diçe, Siyaset û diplomasiyeta wê di cîhanê de gava paş de tavêjê, dixwaze ku va êrîşên hundir û derve, êrîşî hdp dike, êrîşî perleman dike, li seranserî Bakurê Kurdistanê qedexeya çûn û hatinê radigihêne û li derveyî Bakur û Tirkiyê jî êrîşên dagirkerî û faşist birêve dibe.